Aborî yanî Kurdî ya em dibêjin mesela bi zimanê erebî iqtisad malî ya. Ev bû teqrîben çend sal e Şingal mesela bi seda donimêt bi hezara donimêt erdê hene em ê betalin sîbayê metrûk yanî me dî berî em çûne Rebîa me karê ereba dikir. Bawer bikî hinek jê dihatin yanî heqê kiriya tirembêla wan nebû. Baş e çima wisa çêbû? Îre bûye rehetî, rehetî yanî weka şiklekî rehetî çêbûye. Bav û kalên me berî mesela nîsk diçandin, dexl diçandin, her tişt diçandin. Xêra zaf bû. Îro ew wext xeyîrî ye. Bûye mesela wextê teknolojiya mesela ser ewa ser van mobayla de meşgûl in. Tu bêjî ji gêncekî tu bêjî ka helê here li hewşa xwe de mesela hedîqeka xwe çêke tiştekî xwe çêke ez bênim lê ev zehmet e. Ê na bilakis yanî tiştê xwezayê tiştê ê ê li malê de tiştê tu ji axa xwe tu ew bî bedêla yanî demna ya kêlwa bacana çê 2000 dînarî. Ê çima erdê me heye Tovê me heye, ava me heye, çima em dest vî karî yanî tiştekî weka sistbûnekê çêbûye, weka rehetekî laşê mirov de çêbûye. Yanî me divî bi rastî em vî ewî dest vî karê aborî bikin, mesela hinek sîbayet atil bin, em weka destekê bidinê tê, em wî erdî vala nehêlin bi sala. Yanî wexta ruxmî vî van herba çêbû li Ukrayna yanî iqtisadê wan çawa bin ket yanî Li vê demê de bitlê zeytê çû 5000 dînarî. Yani vê haka em em rabine ser xwe em wî tiştî wî cihê vala em dagirin îro em karin xwe birêve bibin. Îro millet karê hem fêdil millet jî dibê û hem çêj milê mesela bêjin pes xwe yî em bêjin me'meleka macûnê em deynên li Şingalê de em bêjin yanî dexlê biçînên tiştina ez nêrîna min tiştekî baş e mesela Ser vî esasî me got em weka komîta derêxin û hem weka reqaba û hem mesela derman jî mutabea mesela hinek îxsayî hinine weka wezareta vê ziraa mesela mutabea vê tiştî bikin û rêya komîte miraqeba nem bêjin şexsî em bêjin were va sê defter dolar ji te re vî erdî bi rê ve ba na ev tişt jî nabê komîtê di wan hin mutabea hinin yanî şaşî tê çê nabê. Wê felah jî ruxmê wê jî îstîfade dibe û milet jî îstîfade dibe. Em nêrîna me ev tiştekî baş e û înşela wê bi ser keve ev tişt. Ev tişt ji aliyê bêjin her me xwe bi xwe yanî xwe bi xwe a ser navê meclisê mesela milet hinek hin nikarin mesela bêjin wî erdê kirine kirdê mesela tohv jê neyê. Li aliyê meclisê ve karê mesela tohvê wî bidê tê, mesela wê sîbayê durist ka ew bê bêje ev em ji te re hazir kir ka xwe bi rê ve biba. Ruxmî wê jî mesela hinek komîte hinek mitabea wî tişt dikin. Heseta keda wî deyne rexekê. Piştî wê ew berhemê tê neçe mesela dûr. Her li navenda Şingalê dorma daîrê Şingalê ji milet re ye. Yanî xwe xwe bi cova xwe bi rê ve biba. Ma niha em bêjin ev cixar û tiştê din em nizanin çi tê de ne. Weka berê dîsa tûdina kersê biçînên mesela Bacanên me te dê du mewsim li hebûn. Mewsimekê rebîa hebû û li meha di do bacanê evê matorê jêlî Şingalê meha di do xelas bû. Yanî em ne mihtacî ne macûnê ne ne tiştekî ne tiştekî wisa heka meselan tacê me min vî karî bi rê ve bibin ez dibêjim tiştekî baş e. Îro civîna me li ser milê aborî bû weke zanistî weke berê weke em bêjin me te çawa destpêka jiyana me destpêka jiyana bav û kalê me çawa aboriya xwe çêkin çawa xwe pêş didan Li milê aborî de em dixwazin wê sîstemê dîsa li mujtemeyê xwe nuha de em vekin. Wala em ê çi bikin te dî berê li salê heştêya wan de ne demeke kevin bû me digot cemiyet teawunî bi erebî. Ew cemiyet me çê cemiyet me çawa çêdikin pê me te ji çend însan e çend malbata xwe digiha neyê ku dotirê hinek karî karî be hinek hinekî bêj me te xortê vî hebûn. Me kar pê dikir ê vî malê vî hew me mal jê tanî me çend însan pê me aboriya xwe pê çê dikir û weke gotî miletê me pê eyşê pê me 20 mal 30 mal vî karî bê jiyana xwe rê vedibirin. Heke em li pê vê sîstema ratiba wan biçin bav bike me hilin. Bav bike aboriya me namîne. Bav bike ke em ranebûne ser xwe û em weke miletê Êzidî weke miletê Şingalê heke me ranebûne ser xwe û me aboriya xwe bi destê xwe çê nekir weke berê wek bê me ta Şixulê dîsê bûstane, şixulê bîmetê dexl û dan, şixulê ê çiyê ê pês, ev şixul heke me dîse nû nekir û me xwe bi ser ratiba ve sibe û me sibe sibe îro ratiba me sibe nîne. Ez îro bi saziyeke re kar dikim çêdikim sibe sazî nebe. Her lazim e jiyana wan zaroka ez bi rê ve bim, ez wan zaroka rakim, ez wî miletî ez wî miletî rakim neke ez şexs ez şexsê xwe girî ne. Min navî niha ê malê min hebe ê miqabilî min nebe. Na em dixwazin weke êzdî weke milet sîstema berê bav û kala em bi rê ve bibin em xwe bi xwe xwe bi rê ve bibin em abûriya xwe çê bikin. Desthilatdar ew çi sîstemê wê çi ew weke bêjme te şerekî taybet li ser mijtema dimeşîne, li ser milet dimeşîne, li ser mijtemeyê xwe dimeşîne. Ew şerê taybet Em mihtacî van ratiba kirin, van ratiba hişe em teqrîben kêm jî kirin. Fêm kêm kirin. Ji wextê ke em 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 xwe pê wan ratiba çin em bêjin em ê em ratibê min tê xwe dê qedinin ne bilakis. Wextê ratibê min hatiye te nebe fêdekim ji ratibê min nîne rast zarokê min dieyşin çê bi êm jiyana zarokê min jê te baş bê bes min lazim e zilam ser xwe xwedê binêre min miqabilê xwe jî bide fêmkirin harîkariyekê bi heval Ev medel malê me ev vî karî bike ji xwe re zerarê xwe pê jiyan bike. Em aboriyeke me aboriya xwe weka ez bêjim te sîstemê berê me aboriya xwe çê nekin me rêve nebe bawer bike em ê helin em namînin. Meclis wê çi wê çi xizmetê meclis nikarê harîkariya me madî bike mal bike. Meclis karê komîna çêke mujtema bike hînê ku dotinê. Ez bêjim te 10 endam li meclisê ne. Ew her 10 endam bila 10 li dêj li xwe zêde bikin. Ew her 10 li nêv yek di nêv xwe de bûne 20 însan. Ew her 20 însan abûriya xwe çê bikin ji xwe. Ez bêjim te mesela ez bêjim te ez hevê 200 dolarî dikirim manê. Ez wê her 200 dolarî ez 25 dolara weke sindoqekê min çê bikin. Bûne wê sindoqê de ew meclis bi rê ve bibe. Endamê ke mejûyan bişuxulin lê aborî de hevalên min vî karî bikin aboriya me wê çê bibe eger bijim ev tişt li meclisê xwest. Ev weka civîna me ser weka aborî rewka ceyê çawa mesela aborî vedigerihê weka berê yanî Şingal de mesela weka nihaneke Yanî Şingal de em ez em weka bav û bapîrê xwe yê berê aboriyê vegerînin yanî em xwe bi xwe rêve bibin em çandiniyê bikin em weka pêzxweyî bikin ziraete yanî hemû tiştê yê berî Şingal de hewê em vegerînin yanî em xelkê Şingal xwe bi xwe rêve bibin yanî baştir e weka em xwe bi êkî ve bihêlibin yanî bi van mine dima ve û dewletekê ve û Em xwe bi ratiba wan ve bihêlin, îro ratib hin sibe nîn. Yanî em ji xwe re bikin çêtir e mesela êk ji me re bike. Xelkê Şingal ravê yanî xwe bi xwe rê ve bibe mesela ji vêkê çêtir e weke tişta biha bikin yanî pê neeyîşin. Ew xwe bieyîşînin ji vêkê baştir e. Bi rastî ez destxweşiyê te weke te berpirsyarê min çi li ser ke me vê niha civîneyê rûniştî ev tiştekî gelekî baş bû heke mesela ji xelkê me Şingal re bikin yanî Ew mesela deynin û xelkê Şingal xwe bi xwe bi rê ve bibe. Ez destxweşiyê di wan dikim.